Civak bendiyê pariyê Axê ji derdê dil neket herçî nedî azarê. Bîya tivengê bersiva namêt min bide. Vanê şêrê tu napezin pasewanê. Zimanê dayê. Dîroka dêrîn e, gewher û zêrîn e. Dayê zimanê te gelekî şîrîn e. Van dijminan hinde çêkirin ber bende, lê çemê te her ma. Pir viyan û jîn e. Kurên te em pêncîn, kirmancî û soranî. Yê siyê kelhor, lek, feylî luristanî. Yê çarê zazakî, dûmilî kirmanckî. Dayê kurê pêncê, hewramî goranî. Bava Tahir Uryan, Dasinî û Yarisan, Herîrî û Cizîrî, digel Feqî Teyran, zimanê tûrê te binyat ewan danan. Xanî û xana hatin, kirin birc û eywan. Ji Hemrîn heta Qars, Îlam heta Sêwas, tev da zarokên te, kuç û kurên gernas, pir hîvî û jivan in, yek dil û yek can in, zimanê te yê kurdî bo xwe kire pênas. Dem baş bînerên hêja xweş divî di vê xelekê de ji bernameyê Aso de em pêk ve serbûra şairekî ji Kurdistanê gengeşe bikin. Mêvanê me yê vê xelekê êk ji stûnên helbesta strankî ye li Kurdistanê. Mamosteyê berêz Edîb Çelkî. Mamoste tu gelekî bi xêr hatî evê dîdarê. Gelek spas. Min rêz û silav hene bo bînerên hewe pirêka hewe. Mamoste caran serborên şairan destpêkê wa hene. Heger em vê pirsyarê ji te bikin, destpêkên te yên gel şi'rê, tu çawa hatiye cîhana şi'rê? Xwedê pirsyareke bi sanahî nîne. Yanî mirov şêt ser xwe û biaxivê di behsê xwe biket û Bes wek destpêkeke min behsê hindek terîxa û reqema bike wek destpêk li sala 79ê bi diristayî min ê berê hingî hindek pêkol hebûn bes ez hingî didanim destpêka dirist ya nivîsîna helbestê. Helbet berê hingî jî ew wargehê em tê de jiya jiyana gunda û nav şeveroka de û kûçik û dîwana strana û Stranên govend û dîlan a. Ev ê hemî ekîd xizîneka baş nik min peyda kir. Her wisa edebiyata klasîk. Ez ji malbateka ayînî me, bavê min mela bû, bapîrê min mela bû. Yanî hemî axta dîwanê Cizîrî û Feqî Teyran û ev helbestê wan bi deng jî tatine gotin, ne tenê tatine xwendin. Her helbestekî Awazek jî hebû ku min navê doyê dikiriye awazê derwêşî. Belê. Awazên derwêşî yên kurdî ku hindek dibêjin awazên irfanî. Yanî mezin mezinbûna min civateke hosa da. Civata bavê min û jiyana gunda kartêkirineka mezin ser min hebû ku min pal dem berê min dine vê vê mijarê vê meydanê. Belê. Mamosta piraniya şi'rê cenabê te di xana şi'rê strankî de hatiye. Berhemkirin. Boçî te ev medrese hilbijart? Dîwana êkê ya Şef Stranê Zêy wextê min dest pê kirî helbesta azad bû. Helbet helbest hemî bîte stran. Yanî helbesta azad jî bîte stran. Ne tenê ev helbesta ku em bijîn ser kêşên pence an kêşên stranên folklorî yên kurdî çi yê dîwana çi yê yan dîwana çi yên govend û dîlana bin. Ya azad jî bî destran. Lê ya azad pitir zehmettir e bo awazkirinê. Yanî awaz awazdaneyê strana yanî helbesta azad bê gelekê şareza bî. Eva dî pisana hîtir e. Min dît ku peyama helbestvanî zî bi zî nagehît. Yanî tenê bi rêka helbestê. Em dibêjin eger bajarekî wekî Duhokê 1000 kes hebin an 2000 kes hebin heş helbestê bikin hemî xelkê Duhokê hez stranê diket. Rêka stranê zîtir dê peyama mirovî gehît û ew tiştê tevvê ka çi ye? Yani tu helbestê de bijî rêka stranê dê gehît û çimku stranê bi xwe jî cihekê bilind dihêlinî Kurda. Stran ne wekî yanî tiştekî dî ye li cem miletê dî. Cîranê me Ereba helbest nîkaniya bi quwet e. Helbest Îbn Xildûn bêjitin eş-şi'r û dîwan el-ereb. Helbest dîwana ereb e. Lê beramber wê me strana heyî. Yanî dirist stran dîwana kurd e. Yanî em çi dibêjin heger ereb dibêjin eş-şi'r dîwan el-ereb. Mane wisa dibêjin. Bizabit ez dibêjim beramber wê helbest dîwana kurd e. Helbest dîwana kurd e. Civata kurd e. Hemî tiştê xwe ev e pêşekiya dîwana berî vê de ya Dara 40 Awaz da min behs kiriye. Min ê gotî gelek dirêjî ez li ser rastiyayî. Lê belkî pêşrewê te nekeftiye. Yanî stranê bi xwe cihekê bilind e hernî Kurd a. Çawa şi'r nik Ereba ya quwet bû, gihişt bi wê qînaxê ku helbestvanê to yê mezin şi'rê xwe bi Ke'bê veken, bi qibla wa veken. Şi'rê mu'elleqat a. Şi'rê mu'elleqat. Bizabit e. Yanî şi'r geleka bilind bû li nik Ereba. Nik me beramber wê me strana heye. Stran civata Kurd e. Ew jî ez babê xwe yê tey ku ne mijara min e. Goçî stran bûye yanî civata Kurd a. Ew jî egerê xwe yê tey. Bel. Mamosta li gora boçûna cenabê te eger şi'r nebîte stran û sirûd şansê wê di zindîbûnê de çend e? Bêguman kêmtir e. Hema ev bersiva berî vê gavê ev bersiva bo vê pirsiyarê tu şê bêjî. Çimku Xelkê aşiqê helbestê kêmtir e, gelek, gelek kêmtir e. Û bara pitirê jî xelkekî hilbijarde ye. Bes stranê hemî xelk hejê dike, zarok û bijîn pîremêr û hemî temen û hemî tebeqat û fikir û hemî. Yanî tiştekê cemahîrî ye di nav Kurda de bi taybetî. Belê. Helbet şair û hunermend dibene temamkerên êk. Demê tu têkstekî strankî dinivîsî, yanî tu bo bejneke mueyen dinivîsî. Demê tu têkstekî şi'rî dinivîsî, yanî hunermendekî taybet heye tu di xeyala te de tu bo wî vê stranê dinivîsî. Carna wisa têt, carna wisa têt me. Car car yanî bara pitirê ez bi xwe dinivîsim helbestê. Ka çi mijar bo min hat, ka çi ez kevme çi Rewş da ez helbesta xwe dinivîsim. Bes hindek cara li stranbêjek bêjte min min helbestek vêt ser pêşmergê. Min helbestek vêt ser helbesteka nîştîmanî min vêt. Û her mijareka nîştîmanî vêt. Wî çaxî mumkîn e awazê jî bidite min hindek cara. Awazê dide min dibêjte min ev awaze min divêt ser vê awazê vêt. Ez wî wextî neçar im li dîf wê awazê Yanî birgêd strana, birgêd şerê jî girêdayî pîvayî bin wekî wê awazê. Hingî ez neçar im wekî wê awazê çêkem. Lê dîsa babetî jî mijar çi bî ez her dê wekî fikra xwe çêkem, hizra xwe çêkem. Belê, tu weke xwe dike, tu wekî hunermendî nake. Nexêr ne, ka hizra min a netewî çi min barî, çi heye jiyanê de ez her wekî xwe dinivîsim. Lê tenê Her çend ev tiştê me yê babetê mijarê me yê niştîmanî em Kurd hemî yek în. Yanî kesê çi cudayî nîne ser hindek babetên niştîmanî yên mezin. Belkî hin tiştê tiştê besît hebin wekû dî Kurd hemî yek in ser van mijara. Ya babetê evîndariyê jî yanî carna ew tiştî wesa jî çêdibît. Yanî yek dibêjte min ka bo min stranekê binivîse têksekê ser mehrûmiyetê, ser cudabûnê, ser jêk veqetiyanê. Ev jî hey. Yanî ya kêm e bes Bi rengekî giştî yanî Kurd heştirana wisa dikin ya mehrûmiyet tê de bîtin. Ew jî egerê dixwe hene. Belê. Mamosta bîra te dihêt yekem helbesta te bûyî stran kengî bû li kîrê bû? Belê, Şakir Mihemed Emîn silav û rêzên me bo hene hunermendê hêja. Ew yekemîn kes bû stran helbesteka min kiriye stran bi navê Dêm Cane. Dêm Cane. Belê sala diristayî nayê te bîra min sala çendê bû. Yanî 81 hosa 80 81 bî. Piştî îngî çû derve û stran ma, bes stran vê dîmayekê wek belavkirin, wek şêwê CD û bes berî hingî li Koçko Civataya gotî. Navê Dêm Cane bû. Dêm Cane. Dêm Cane. Dêm Cane Wekî amîrekê ye, rafker an nêçîrker dibene kewa. Parçeka qumaşê ye bi du dara ve, bi du levena ve ya girêdayî ye ya pane. Nêçîrvan xwe li pişt ve dişêrît û wêne wênê cûra û cûr renga reng û gêt kewa û tiştayê ser hey û dite ber sîngê xwe û çît nêçîrvan. Kew wî nabînin û ca ber kom bin. Ber wê ew dê kom bin û şêt nêçîra xwe biketin. Eger em behsê folklorî bikin. Folklor yanî jêdereke zengîn e, bêguman. Bi taybet jî folklorê Kurd a. Te wekî şair çend hewl daye tu mifayê ji folklorê bînî nav şerê de? Yan jî tewzîfkirina folklorê. Belê, pisyareka ciwan e gelek cihê xwe de. Hema ez şên bêjim me te çi cîranê di Kurda hindî Kurda folklor nîne. Boçî jî Kurd û Kirmancî Kurdistan ji kevin de meydana şera bû. Ser demê Eskenderê Meqdûnî û belkî kevintir jî mandayna Rojhelat û Rojava de. Wî serdemê û heta nûkê jî her meydana şera bû. Wextê cihek bîte meydana şera. Hemî tişt wêran dibin. Yanî ev pertûkxane tu em ê li pertûkxana Bedirxaniyan pertûk namînin. Tiştê nivîskî namînîn. Ew ê heye jî ji nav çi. Kurdên neçar bûn penaha xwe bibene ber edebê devkî, folklorî. Ji ber hindê folklorekî zor dewlemend me yê heye di hemî wara de, taybetî di warê stranê de. Belê ez wî tiştî gelek bi ciwanî dikar tînim. Yanî simbilê efsaneyî yê taybetî yê çîroka efsaneyê kurdî ez bo ramaneka nî ku xilbesta xizmeta tekstan biket bi şêweyekê nî wekî ewa ku ereb dibêjinê tewzîf el-usture fil edeb bi şêweyekê can ne bi şêweyekê wekî heşo bît ne hema bes bû karîna ne xizmeta armanca helbestê biket ez gelek gelek Giraniya xwe min a berdaye ser vî tiştî. Yanî ev e êkeş simbilêt nîşanêt helbesta min. Helbesta me ke tu sehkê dê gelek simbilêt efsaneyî yê çîrok û efsane û stranêt kurdî tê tê de bînî bes bi awayekê nî min ê bikarînayê. Te vejen kiriye ve? Belê ekîd wisa bi wî rengî ye. Mebesta min dirist ew e êk vejên me ve gencê nû ke bizanît sîmerx çi ye, zirî û kumzirî çi ne. Gotinên mezin a şîrê şêra meşka şêra çi ye? Xace Elî çi ye? Ev tişt hatiye gotin nav Kurda de. Mîrza Mihemed çi ye? Bi şêweyek Dara Çilawez çi ye? Pêlistank ev tiştê te hemî min ê bi şêweyekê nî bikarînay. Êk bû ev gence bizanîn me çi kulturekî dewlemendê heyî û du jî Çawa mufa jî bîn. Du tu resenayetê dide karê xwe. Belê. Heke te tiştê xwe bi kar îna ew ê te ne. Ne yê Fars e, ne yê Tirk e, ne yê Ereb e, yê te ye. Tu pitir resenayetê dide teksta xwe, edebê xwe. Belê. Mamosta eger carek ditir em biçin bêhnvedaneka şi'rî tu dê çi bo me bixênî? Helbesteke hey ser şehîda û hêşta em ê di şerê DAIŞ de dijîn. Belê. Hêşta timam nebûye. Inca çend hevalekê di me şehîd bûbûn, min helbesteke bo wan nivîsî bi şêweyê azad. Ez hez dikim wê helbestê wiha bikim. Belê kerem ke. Çend elhûyek li peravên ava mezin bilind rabûn. Bûne pêr û li asmanê Kurdistanê geş xemilîn. Evîndarên Gare û Metîna û Lînkî bûn. Lewa neşiyan nizm bijîn. Rîbarê rêka Kadiza, stêr û esman şahidên dastanên wan e. Karwanê pîrozê wan e. Lewa hemû ber bi stêra bilind firîn. Eger rast e wexer kirin, eger rast e wexer kirin lê di nav dîroka me de wan vejandin hîvî û evîn. Tomar kirin dehan dastanên agirîn. Sedan bîrhatinên şirîn. Li ser lêvên zarokên me çandin stran û girnijîn. Wan nehêla qelên reşên biyabanê dagîrkin welatê rojê, reş bikin alaya rengîn. Lewa lewa ew namirin, hindî strana bibêjin sipne û xabîr zê û rûyê şîn. Hindî Newroz cejna me bît bi agirê wê bixemirin Gare û Metîn, Cûdî û Sefîn. Belê. Mamosta demê tu deqekî şi'rî strankî dinivîsî. Tu çi pîvera li ber çav werdigirî? Yanî pêdivî bi çi ye heta em bişên deqekî strankî binivîsin? Bêguman ev meydaneke mezin e. Mixabin heta nû ger çi lêkolîn yê akademî li ser teksta stranê û taybetmendiyê tu yên nehatine nivîsîn. Ez şên bêjim heta ew berahiya dîwana min ya berî vê ku li 2010ê çap bûbû dîwana Dara Çil Awaz berahîka wê pêşekiya wê Yanî êkemîn pêkol e bo nasandina taybetmendiyê strana, helbesta stranê. Bêguman yanî wê jî hinek taybetmendiyê xwe yê teyb dîtina min ew e meselen êk vêt ya kurd bît. Ya kurd bît. Bê teksta stranê vêt ya kurd bît. Strana standard vê gavê çar deqîqe ye ya cîhanî. Eke ji çar deqa bû gelek televîzyonê te lê naden. Rast e strana ya dirêj jî vî serdemî derkeft, taybetî li nav Ereba û Misrê li ser demê Um Kelsûmê wan û Saeta stran digotin. Saeta kêşa û hindek saetekî zêdetir bîn, bes bara pitirê saetek bûn, kêmtir û nîv saet û û li nav Îraniya jî ket û methebîn strana bes pitir nav Ereba. Yanî nav nav me Kurda jî me hinde stranê çêkirî piçekê dirêj heta 14 deqa 15 deqa. Û strana Kurdî jî hetiya tu wê qînaxê re borî yanî. Destpêkê ya folklorî geleka dirêj bû, wextê Mihemed Arif û Hesen Cizîrî û ew hatin Îsa Berwarî strana Emê Gozê eke saetekê hat bide gotin ewan kire 15 deqe. Gel tembîrê wan ji nîxaz yek kir. Stran ya ku vêt ya kurd bît xelkê vê gavê ew wext nîne guhê xwe bidine strana dirêj. Stran dirêj tenê ji bo konserta ya baş e û munasebata û yê cihên taybet bes rojane tu guhê xwe bide stranê tu neşê guhê xwe bide straneke dirêj. Yanî Yek ji taybetmendiyê te ew dîtin vêtiya kurd bît çar deqe heta pênca neborît gel muzîkê. Xala dijî divêt ya mefhûm bît. Çênabît tu tekîsta stranê binvîsî hemî lixz û ew ê dîbin ku kes tênegehît. Belê ya mijawî bît û. Ya mijawî bît ya ku bêjin aloz bîtin serê dezî li ber guhdarî û bînerî aloz kerî nezanî te çi got. Ew jî nabêtin çunku karekê cemawirî ye stran. Yanî baş e divêt kuratiyek jî tê de hebîtin, nemirîtin bes divêt ya mefhûm jî bîtin. Ew jî tiraziyeka ya bi zehmet e tu şê mambeyna her du ka de yanî ya kîr bît û ya mefhûm jî bît ew jî ser zîrekî û melevaniya helbestvanî bît. Yanî ev hindek ji xalê tu yê û gelek xalê dijî yê taybet e. Di ezmûna cenabê te ya şi'rî de te teamil gelek em bêjin stranbêj û hunermendên Kurda re kiriye her çar parçê Kurdistanê jî. Tu tu vê tecrübê, vê serborê tu çawa dinirxînî? Xwedê bawer bike yanî min nêzîkî 14 sala pêşmergatî jiya kirî. Çend ez şanaziyê wê pêşmergatî dikim bawer bike ez hind Şanaziyê vê serborê jî dikem, ez hizir dikem. Yanî wextê ez dibînim hindek xelk guh dane va strane û pê xweş dibin û peyama me digehît, ez hizir dikem ku min xizmeteka baş a kirî. Ji ez gelekî pê dilxweş im û ez wekî guhdar û bîner û ev xelkê sernivîsî ser strana me, ez dibînim karekê baş me yê kirî. Yanî do ji wa bîra min tên te bi şêwekî melhemî te nivîsandibûn. Yek li ser Şingalê bû ya dî li ser Pêşmerge bû. Belê. Hunermendê Kurd yê cîhanî mezin Dilşad Seîd awazê wê danabûn. Belê. Herduka. Û ji layê Orkestra Çîkî ve teqrîben 70 kes bûn yê muzîkjena ve ev kare encam kiribûn. Durist Bara bi tir. Eger ihtimala hemîl defte wekî êk bin yan jî nizanim. Bes kîş va hunermendê me yên Kurd bara bi tir şiya xizmeta helbesta te bikin. Heqê wê dayê. Ew ser çi dimînîtin bara bi tirê? Yanî meselen dibêjim şêweyekî am baş in ev hunermendê min helbesta xwe dayê. Carekî pisyareke wisa jî hatiye kirin, belkî te jî ew pisyar hebîtin. Ka çi helbestê te te dane kesê û baş negotbî tu. Îcar min ez dibêjim erê hindek helbestên min şehîd bûy bêguman e. A meqseda me ev bû. Yanî hindek helbestê te hene şehîd bûne. Hindek helbestên min şehîd bûy. Bes bara pitirê ev hevalê helbestên min gotî ev stran bije ev hemiya mafê wê dayê. Yanî sedê 95 ev kesê min dayê mafê wan yê dayê. Mumkîn e pênc sedê lewaz bûne maf mafê stranê nedayê. Lê ez naxwazim navê kesê bêjim stran bêjim eger ez dil nazik in. Hêvîdar im ew ê ew ê ne melevan jî xwe melevan ket, pitir xwe melevan ket, pitir xwe bastînîtin da baştir bête meydanê. Ev ê dî ev stranê ev stran bêjê min zûtir nasyarî digel hey. Belkî pitir karê min ê ber wan keftî. Yanî hunermendê digel hêja ne. Şêm navê neka bêjim jî. Wekî mamostayê hunerî ne bi rastî wekî Hesen Şerîf, Zekeriya û Cemşîd û Hanî û Narîn Feqe hewesa mamosta Şivan Perwer evan evê me gelek Eyûb Elî evan me gelek kariyê dayê. Melek Rojhat yekî ji wa bû ewa ji stran Melek Rojhat. Melek Rojhata digel da gelek in yanî rastî heke ez navê hindeka ji bîr kem gelek in ez daxwaza lêborînê ji wan dikim. Hemiya jî bi hêja hêjatî ya gotî bes yanî yê pitir strayên min gotî Hesen Şerîf e. Pitir helbestên min bûye bara wî. Û bêhtir afirandin jî tê de kiriye ya ji min ve. Afirandineka başa tê de kirî û xwe diwestî Hesen li ser stranê yê melevanet awazê de jî yanî rewşenbîrêka baş a peyda kirî di warê stranê de bi giştî. Belê. Min silav û rêz bo hemiya hene ez ferq û cudayê nexim me navbera kese de. Belê me jî silav û rêz bo wan. Stranê de her çar parça jî û Kurdê Sovyetê jî. Belê. Mamosta tu dibêjî helbest şaha stranê ye û pêkhatên dî wezîr in. Ev e yanî şîrovekirina vê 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 boçûnê çawa tê? Eger tu sehkê ka çawa şahek harîkariyê ji wezîrê xwe dixwazî, ew wezîr hemî xizmeta her êk di warê xwe de, her êk rişteya xwe de, îxtisasê xwe de karê xwe diket da ew desthilat ya serkeftî bît ya şahî, da şahê serkeftî bît. Yanî hemî xizmeta sulta şahî dikin, desthilata wî. Ya melikî an reîs cumhuriyê kar çi ye. Yanî helbest jî wisa ye. Helbest peyameka tê de. Ev regezê diyê stranê, dengê xweş e û awaz e û muzîk e û klîp e û awayê strandina stranbêjî ye ku erebî dibêjinê eda. Ev hemî xizmeta tekstê dikin da peyama wê tekstê ciwanî bigihîte xelkê. Hemî xizmeta wê dikin. Hemî xizmetkarê wê ne. Belê. Yanî caran deqê şairekî navdar Yani ez nimûnekî bo te bêjim. Eger em behsê Nîzar Qebbanî bikin mesela mîsal. Nîzar Qebbanî şiir bo Umm Kelsûm nivîsandiye, bo Ebdulhelîm Hafiz, bo Feyrûz, bo Dûmahî Kazim Sahir bû ya ji min ve. Yani cara bes hema navê Nîzar Qebbanî tê de bû straniya serkeftî. Cara navê şairê jî senga xwe ye heye di di Rast e, pisyareka cihê xwe de, pisyareka cihê xwe de, bes lê bawer bike, eger stranbêj neyê hêja bît û awaza xwe can çêneket, xwe mandê neket, mafê stranê, tekstê nedetê, dîsa nabite straneka serkeftî. Bila helbesta min bît, Nezar Qebanî bît ya kê bît. Yanî ser stranbêjî bi xwe jî dimîne gelek. Tekst bi tenê neşêt stranbêj bikire stranbêj. Û cara berovajî jî heye. Cara cara meselen Hunermendekî navdar heye. Saadete xweş. Ji têkistê şairekî kes wîne niyasît meselen. Yan yan yê navdar e astekî herêmî de. Dengekî xweşê hey tu şê bêjî gelek şiyanê te hey bes çunkî awazê tu û têkstê tu lawaz in dîsa neşê bîte dengekî mezin. Ew jî hey. Ew jî hey. Yanî vêt ev regezê te hemî ê ku de bigirin heta bibîte straneka serkeftî. Ji xwe me bîr kir li destpêkê em bêjîn ev ew şiara helbesta me xwendî zimanê dayê. Hunermenda mezin Narîn Feqe ku ji Rojavayê Kurdistanê ye te got ez nas dikim. Me rêz û silav bo hene bi rastî mamostayeke di warê hunerî de. Yanî gelek ciwan ew çêkiriye û helbestê dijî hindek me danê. Ew ew zimanê dayê çêkiriye û helbestê dijî niha hindek di rê de ne. Va roja mimkîn e klîpeka wê derkevîtin. Hûn de tiştê diyê gelek baş me bo amade kirine. Ew êkê ji dengê ku gelek mezin cem min ez zêde zêde min rêz û hurmet bihar û ez kara kara deme wê. Belê. Mamosta Filîstankên Koçer. Ew enwanê Dîwana dawî ye. Dîwana te ya dawî ye. Rastî bo min enwaneka balkêş bû. Ez seyr bû ya balkêş bû ya serencrakêş bû. Yanî bo te ev enwan hilbijartiye. Pêlistang li vêrê ew wekî nav navê teyrekê ye. Tenê li devera Şêxan li Kurdistana Iraqê dibêjinê pêlistang. Parçê dî cihê diyên Kurdistana deverê dî dibêjinê Hec Hecûk, Hacî Reşk, Hecîlûk, Dêfmeqes gele navê tê tey. Belê Hec Hecîlûk. Hecîlûk û Hecî Reşk û Dêfme bes ew nav nedixweş in. Nedixweş in. Pêlistang navekî mûsîqî ye yê xweş e. Nêzîkî navê Soranî Peresêlke ye. Nêzîkî navê Farisî Perestû ye û min seh kire ferhengê di kevnê Farisî di Pehlewî de Pelestek jî hey. Her nêzîkî vî navî Pelestek. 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 Evî evî navî navekî xweş e û teyrekî pîroz e. Gelek efsaneyê ser hey û li vêrê mebesta min jî ew e ku em Kurd jî bûye pêlistank em ê perakende û belaveyê dinyayê bûy. Em ê bûye penaber. Hem her cihê tu biçê li dûçikê dinyayê Kurdê li hey. Em wek pêlistanka teyrekî mişext e, yê koçer e. Mebesta min ew bûye. Yanî her em ev in. Ev in bele. Em pêlistankî. Em pêlistank. Pêlistankî. Lê li bêrê min tiştekî gotî. Bele. Kuştina pêlistanka. Heram e. Nik hemî dî ol û diyanete heram e. Bes ya kurdan nik cîranên te ne heram e. Kuştina me kurdan nav nik cîranên me ne heram e. Mixabin. Bisilman in wekî me dibêjin em bisilman în birayet êk în. Bes kuştina me bi wan helal e. Mixabin. Heta nake. Bele. Gelek kirasa de, gelek kirasa çê dikin û tên me di wan kirasa de exsîr dikin. Mixabin. Mamosta jiyana te li dervayê welat. Tu bû mawekî li derva mayî. Nûke jî ev çend rojeke tu hatiye Kurdistanê. Ew ew dîrbûna te ji welatî dibîte hokarê dahênaneka pir? Bêguman yanî bandora xwe ye heyî. Bes ez bara pitirê yanî piştî ez çûya derve jî ez gelek nemam. Yanî ev e du sê saleke ez şên bêjim heta pitir wextê xwe ez li Kurdistanê diborînim. Yanî ev e ev e du sê sal e ez yê hatiye ve. Weke ez ez bi îcaze çime Ewropa. Bes ew bi pisyara te gotiya mesela jiyana mişextiyê bêguman bandora xwe têlîtin li ser tekstê, ser edebiyatê, ser xerîbiyê. Belê çawa? Ama em êk şon Pêlistan ke. Pêlistan. Ev adresên ji wê re hatiye. Em Kurd li ber Pêlistan ku belavayê dinyayê bû. Mamosta evet nêzîkî 40 sala ye teqrîben. Tu şerê dinivîsî. Ji heftê nehê were û ji berî hingê jî hindek muhawelat te şerî te hebûn bes yanî resmî fermî te ji heftê û nehê. Heta wekî evro 40 sal ji şerê û ji şi'ra strankî û beşekî jiyana xwe te daye pêşmergatiyê û şoreşgêriyê jî. Ev her sê babet, ev her sê tewer çawa li dev Edîb Çelkî kom. Yanî helbest û pêşmergatî û çi? Û şi'rê strankî jî. Yanî te Edebiyat. Edebiyat bi şikil giştî yanî çawa li dev te kom dibin wek Edîb Çelkî? Xwedê timamkerê diêkin. Ez bînim timamkerê diêkin. Yanî Qonaxekê ew pêşmerga hatî diya, ji me hemiya pê dî wekî çawa Iraqê dibêjine qanûn el elem yanî xizmet el elem. Tu xizmetekî bikê bi welatê xwe. Ew pêşmerga hatî di serdemekê ya pê dî bû. Ev jî pêşmergatî ye. Yanî ev karê em bikin ji rêka tekstê jî pêşmergatî ye. Ev min gote mamosta Dilşadî jî min gote kemana te jî pêşmerge ye. Ew karê tu bi kemana xwe dikê xizmeta muzîka kurdî dikê, muzîka kurdî li cîhanê dide nasandin. Tu dibêjî xelkî Me kurda muzîka xwe ye hey ne wekî ereba û tirka û farisa ye. Tu jî pêşmerge yî. Tu yê xizmetekî dikî. Yanî vî serdemî ew ew belkî giringtir e ji pêş pêşmergatiya caran bo vê gavê ev xebata hunerî û ya edebî zêde zêde bo me bo me ya giring e. Bi taybetî em ê di qinaxeka hestiyar de jîn. Em ê behsê mafê çarenûs û Avakirina dewletê dikeyn û xweşbextane nûke hêzê di kurdî jî ev nûke wesa hate ragihandin. Yê nêzîkê yek dibe. Yê nêzîkê yek bûn partî û êketî yê di rêkeftî li ser referandûm bête kirin. Komîtek ya danê ev e cihê dilxweşiyeka mezin e, ev mizgîniyeke bi miletê me. Em hemî li hindê digerîn û eger tu sehkê li Kerkûkê ji van roja alayê Kurdistanê hate bilind kirin Hesta netewî Kurd bûne êk, gel wê Kurdbûnê yanî êkbûna Kurda dijminê me jî xwe re xwe kire êk. Evê evê kirasekê dît got me hîn vên Xwedê bi erebê sunne û şîe ve xwe kire êk. Min rêz û hurmet bo şîe û sunna heye. Ez nabêjim hemî wekî êk in ne. Bes evê şofînî yanî çi diyanet dijî me nîn in. Çi ol û mezheb dijî me nîn in. Çi qewmiyet jî dijî me nîn in. Hindek hêzê nejadperest in dijî me. Uca evê nexwazin ku Kurd wekî wan bira bin mafê xwe hebin. Yanî neheq in, em jî birayê xwe ne, divê me jî dewleta xwe hebît, me jî wekî wan mafê xwe hebît. Uca ev rastî cihê dilxweşiyê ye, mizgîniyeka mezin e. Ev karê em dikeyn, yanî stranê di evîniyê de jî eke tu baş seh keye teksta min, gelek stranê di evîniyê de ez behsê sinorê Kurdistanê dikim. Hemrîn heta Qarsê û ji Îlamê heta Sêwas. Straneke Eyûb Elî bi navê Dotmîr behsê kiça Kurd dikem û kiça Kurd şaha strana şaha Kurda ye yani şaha şaha jina cîhanê ye. Ez behsê sinorê Kurdistanê dikem. Strana Evîniyê de jî em behsê sinorê Kurdistanê. Mebesta min ev e ev karê me gelek gelek xizmeta vê armancê diket ya ku em ev bike Kurd hemû ser kom bûyne. Belê. Mamoste te te behsê mesela netewî kir. Te di karekî xwe de yê yê hunerî 18 18 stranbêj û dengbêj te kom kirin ji her çar parçê Kurdistanê. Neh jin û neh zelam bûn. Vêre de ema ev vê pêlistankê de belê. Yanî tu te çawa şiya yan eger ez pirsyarê bi rengekê dî ji te bikim. Eger em siyasetê de negihine yek, aya mumkin e em em di hunerê û edebiyatê de bigihine yek? Em gihîne yek, bêguman. Xalê me digihîne yek pitir in. Wextê em gel wextê me ev strana her du li çîk çêkirî. Hunermendê serbixwe tê de bûn, hunermendê layenê dî tê de hebûn, hemî neş hizbekê bûn, hemî neş hêleka siyasî bûn, hemû neş bîr û bes bîr û bara wê netewî êk bû. Wextê stran xilas bûyî û me hemî sehkîye yanî dana dîmayekê, nisxa dîmayekê hemû stranbêja giregirî ji keyfa da û me karekî mezin kir bo miletê xwe, em pê serbilind în. Lê dîsa jî mixabin yanî hemî qenata wekî pê wekî pêwîst lê neda. Heke ez tehedayê dikem tek ser strana xwe de çi ca ez hîzbî nebûme, ez kurd bûme. Ez tehedayê dikem êk xaleka tenê jî ser tekstan bînît pişt em te li vêrê behsê hîzbiyatiyê kirî. Ew kesê şehîd bûyî şehîdê Kurdistanê. Yê kîj hizbê bît birayê wê bîtin. Bes ew kesê giyanê xwe da ew şehîdê Kurdistanê ew ji me qedretir e. Nik me me hemiya bi qedretir e û bilindtir e. Min çavekê berê xwe daye. Ebed teksta xwe de min karê hizbî nekiriye. Eger ez girêdayî layenekî jî bim, bes tekstê de ez bim wekî xwe de. Îca ev eve tiştekî sudfe bûye. Yanî ku strandina tekstê di vê dîwanê de 18 stranbêjê di kom bûyî. Neh jin in neh mêr in. Her çar parçeyê Kurdistanê jî tê de. Sudfe bûye. Mamosta eger em biçin bêhnvedaneka diya şi'rî û em dê berdewam bin. Çi bû te bixwînim fek. Biçe ye tiştekî evîndariyê. Evîndarî eger tu bêjî em dê memnûn bin. Di dîma yekê me tiştek çêkiriye bes helbest hemî nayê te bîra min. Eger eger bendek du bêne bîra min van roja klîpayê ya xilas bû ya diket montajkirinê de straneke hera xweş û serkeftî ye navê Mîra Perya. Belê. Hunermendê dengxweş Bedîl ji Bakurê Kurdistanê ku li Almanya dijî wî awaz kiriye û strandiye û hunermendê derhîner Adil Akerî derhînana wê rabûye û niha qonaxa montaj de ye. Ez ê çend kupleka bêjim eger hate bîra min. Mîra Perya. Xewn û hêvî tev azirîn, barên li min jan û birîn, helbestêt min hemû girîn, lê bo çiya heş min îne. Min xwe kir zirî û kum zirî, keftim nav pêlêt agirî, tiştek nema min nekirî, lê bo çiya heş min îne. Şîrê şêra, meşka şêra, diravê gund û bajêra, her tiştek min anî jêra, lê bo çiya heş min îne. Çîn û maçîn, Hind û Îran, Xace Elî, Hajot Karwan, min anîn yaqût û mercan, lê bo çi ye haş min îne. Ji tac û baca siltanî, ji gustîrka Sileymanî, ji stêra min ristek anî, lê bo çi ye haş min îne. Heft eqlîma gemî gerya, gerya li pey mîra perya, ez bûm fenar li ser derya, Lê bo çi ye haş min îne. Baş bû hate bîra min. Belê dest xweş. Mamoste ez dê pirsa dûmahî kişt dikim. Çunkî wextê me jî berf dûmahîkê ve cî. Tu nûke tu geşbînî? Paşeroja miletê xwe û nêzîkbûna serxwebûnê ez gelekî geşbîn im. Ez gelekî geş bîm. Te tiştek amade kiriye bo wê? Ez ê amade dikim. Ez ê amade dikim. Tê amade dikim. Ez ê amade dikim. Be. Bo serxwebûnê dirist. Ew xewn ya geleka nêzîk bû. Be. Mamosta ez gelekî spasiya te dikim. Tu evro mêvanê me bû. Eger te peyveka dûmahîkê hebî tu çê kerem ke. Walla ez dilxweş im, keyfxweş im ku ev Yeketî here li nav Kurda de zêde dibît hê jî hêdî. Eger car ca dengê nexweş dît tên û yê dibêjin dê nexweş di navbera Kurda hêdî hêdî ew deng car ca tên bes êdî ez bar dikem dengê birîna Kurda bilendtir e û meztir e ji xîlafatê di Kurda. Ji ber hindê ez ê geşbîn im, ez hêvîdar im nêzîktirîn dem em nêzîkî xewna xwe bîn xewna me hemiya ku dewleteka Serbixweya Kurdistanê pêngava yekê li Başûr cih bihêt ew daxwaza me hemiya ye û hîvîdarîn em nêzîktirîn dem bigehîne wê xewnê. Ez dibêjim tu çûy û te hêlam nav pêlên jan û kesera bo xemên zemanê û qedera min hemû namên te sotin lê bawer bike bêna sotina wan jî. Xweştir bû ji misk û embera. Dest xweş. Bînerin hêja bi vî awayî em gehiştin dûmayeka vê xelekê heta em û hîn û dîdareka dîtir bimînin şad û bixêr. Civak bendiyê pariyê Axê ji derdê dil nekit herçî nedî azarê Hêviya tivengê bersiva namêt min bide. Avanê şêrê tu napezin pa.